Çend roj berê derhêner Kazım Öz li ber lêpirsîneka serdozgeriya Komarê ya Amedê li Dêrsimê hatibû binçavkirin. Öz dema di binçav dabû rameneka fîlmê di serê wî de geçepê dide û ana jî dixwaze ew fikir ji bo fîlmê pêş bixîne. Demaka ez di binçavan de bûm jî tenê ew senaryo di serê min de hebû. Heta hevalekî li wê derê me hevdin nasî min got ez cara yekem jê ekî ra tiştekî ez ê bikişînim. Ez weka fîlm jê re bêjim wê tiştekî çawa derkeve. Nêzîkî saetê ke ji wir re got ku xelas bû got wallahî fîlmekî gelek xweş e. Niha zer dixebitim. Hêvî dikim ez ê vê sal îsal yan jî saleka tê bikişînim. Derhenerê Kurd binçavkirina xwe tiştekî hukûkî nabîne. Ana dibin serbest berdaneka kontrol da li derê. Lê vê rewşê tundutijiyeka ser huner û hunermend dibîne. Du rojan dibin çavan da bûm yani di girtîgehê de bûm. Karê ku ez dikim belî ye ez nêzîkî 20 salım li vî welatî derhêneriyê dikim. Yani ji bilî kameraya em tiştek din bikar nayênin yani. Filma Kazım Öz ya dawî zer li Tirkiye û gelek welatên dinyayê da hate pêşandin. Lê li Enqerê, Amed û hûn bajarên din ev fîlm wê cardin bê pêşandayîn. Erê filma zer niha yani gelek wexte di vîzyonê de ye li dunyayê li Tirkiye li Kurdistanê li hemû welatan li gelek jan tê nîşandan ên filmê dewam dikin. Di vê mehê jî li İstanbolê dîsa li di sînemayekê de wê dest pê bike sînemaya Majestik. Li Enqerê li İzmir, li Van û li Diyarbekirê li Amedê wê bê nîşandan. Ez bawer dikim hêja nîşandan gelek wê çê bibin yani li ser filmê. Li Tirkiye Kurd bûyîn tena serê xwe dibe ku bibe sedemeka qedexebûnê. Ji bo ku dema Kurd xwedî li nasama xwe ya Kurdayetiyê derkeve, ji bo ew kesî ev hincet tena serê xwe ev sedemeka lêpirsîn an jî binçavkirinê ye. Derhêner Kazım Öz jî ji van yek kes bû. Eyüp Demir, Deng Amerika, Enqere.